Dema xweş bi binerên hêja îro heftê tebax 2023 ji rojan roja duşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cihanê rodane em ê careke din hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cihanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bi binerên hêja êdî li Nîjerê gotin û hesabên dawiyê tên kirin dema ku Yekîtiya Aborî ya Afrîkaya Rojava navê ACOASê tê naskirin dabû contaya leşkerî ya li Nîjerê ew dem jî bi dawî bû li hemberî vê yekê contaya leşkerî ya li Nîjerê jî amadekariyên xwe yên dawiyê dike contayê bi daxuyaniyekê fermî ragihand ku wan asîmanên welat li firînê qedexe kiriye. Cuntaya leşkerî ya ku li Nîjîrê bi derbeya 26ê Tîrmehê desthilatdarî bi dest xistibû, li dijî gefa destwerdana leşkerî qada hewayî ya welêt girtibû. Ambassadeur du Niger auprès de la République togolaise, Monsieur l'Imam Kingiri Mahamadou Kyari, Ambassadeur du Niger auprès des Daxuyaniya Cuntaya Leşkerî ya duh êvarî di televîzyona dewletê de hat weşandin de wiha hat gotin, Li hemberî îhtîmala destwerdanê ya ku bi amadekariyên welatên cîran roj bi roj zêdetir derketiye holê, Qada hewayî ya Nîjîrê ji îro û pê ve bo hemû balafiran hatiye girtin. Di daxuyaniyê de hat ragihandin ku her hewldana binpêkirina qada asmanî wê bi awayekî lezgîn û bihêz bê bersivandin. Hemwextî vê alîgirên derbekaran li stadyumekê piştevaniya xwe bi cuntaya leşkerî re nîşan dan. Tevî alên Nîjêr, alên Rûsya jî hatin hildan. To restore constitutional order in the Republic of Niger. Yekîtiya Aborî ya Afrîkya Rojava ACOAS hişyariyeke dabû rêveberiya leşkerî ya li Nîjîrê ku Serokkomar Muhemed Bazoum berde. Yekîtiyê di civîna xwe ya siyê Tîrmehê de heta hefteyekê dem dabû cunta derbekar. ACOAS diyar kir ku daxwazên wan pêk neyên ew ê hin tedbîrên ku di nava wan de destwerdana leşkerî jî heye bêne girtin. Niha dema Yekîtiyê diyar kirî şevê din bi dawî bû. Concernant notre groupe. Vous vous en souvenez quand ce groupe s'est réuni pour la première fois? Ji aliyê din ve Fransa ragihand ku ew ê bê dudulî piştgiriyê bidin her biryarekê ku ji hêla ACOAS ve were girtin. Di daxuyaniyeke cuda de Konseya Niştîmanî ya Rêvebir ji bo parastina welêt li Nîjîrê ragihand ku pêşvekirina ji bo amadekariya destwerdanê li du welatên Efrîqiya Navîn hate dîtin. Tevî navên welatan nehatin eşkerekirin hat gotin. Her dewletek ku mudaxele bike wê wekî aliyekî şer were hesibandin. 15 endamên ACOAS hene, Benîn, Kapavîrdî, Gambiya, Gana, Gînya Bisaw, Paravê Fîl, Lîberya, Nîjîr, Sengal, Sîralyon, Togo welatên endamên Yekîtiyê ne. Endamtiya Burkîna Faso, Gîne, Malî û Nîjîrê ji ber derbeyên leşkerî yên li van welatan hatine rawestandin. Fransa bi diyarbûna piştevanên darbekarên li Nîjerê re êdî helwesta xwe tundtir dike. Rêveberiya Parîsê alîkariya ku ji bo geşbînî û aboriyê dida Burkîna Faso da rawestandin. Wezareta Karê Derve ya Fransayê li ser mijarê daxuyaniyek nivîskî weşand. Wezaretê diyar kir ku heta daxuyaniyeke din alîkariya ji bo geşbînî û aboriya Burkîna Faso dihate kirin hatiye rawestandin. Li gorî daxuyaniya wezaretê par ji bo Burkîna Fasoyê 13 milyon ewro alîkariya budçeyê hatibû plankirin. Tevahiya alîkariya geşbîniya ya Fransa ji bo vî welatê 482 milyon ewro bû. 2022 an li Burkîna Fasoyê du darbe pêk hatin. Ya yekem di meha Çile û ya din jî di Îlonê de pêk hat. Di çarçoveya operasyona Sabra ya li Çileya îsal de daxwaza derketina leşkerên Fransa ji welat hatibû kirin. Fransa razî bû ku leşkerên xwe vekişîne lê bi alîkariya pêşveçûnê û piştgiriya budçeyê dewam kir. Burkîna Faso herî dawiyê piştgiriya xwe ya ji conta leşkerî ya li Malî û Nîjerê re ragihandibû. Burkina Faso û Malî jî hişyarî dan Civata Aboriya Dewletên Rojavayê Afrîka ACOASê û Fransaya ku destwerdana leşkerî li Nijerê tê wateya şerê li dijî wan. Fransa di 29 Tîrmehê de hemû alîkariya aborî ya ji bo Nijerê ku dihate dayîn dabû rawestandin. Berê bînerên hêja artêşa Îsraîlê êrişên xwe yên li ser kampa Cenîn ya li Roj Şerîaya Rojava dijwartir kiriye. Di êrişa herî dawiyê de sê çekdarên Filistînî ji aliyê artêşa Îsraîlê ve hate kuştin. Rêveberên Filistînî jî ev êriş bi tundî şermezar kirin û soza tolhildanê dan. Hêzên ewlehiyê yên Îsraîlê ragihand ku wan sê çekdarên Filistînî li herêmeke nêzî kampa penaberan a Cenîn li bakurê Şerîeya Rojava kuştine. Artêşa Îsraîlê îdîa kir ku koma Filistînî ji bo êrîş bike di nava tevgerê de ye û di wesayeta wan de çek hene. Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu çalakiya hêzên ewlehiyê nirxand û got. Em ê li her derê û her kêliyê li dijî kesên ku hewl didin êrîşî me bikin, têkoşîna xwe bidomînin. Komên çekdar ên Filistînî êrîşa Îsraîlê şermezar kirin û soza tolhildanê dan. Berdevkê Hemasê wiha got, Dijminê ku sê Filistînî kuşt wê nikaribe ji berdêla sûcên wan xilas bibe. Rêxistina Cîhada Îslamî ya ku li Xezza û Şerîeya Rojava dimeşîne, daxuyanî da û got, Dijmin wê bi berxwedaneke xurt berdêla ehmeqî û terora wan bide. Artêşa Îsraîlê meha Tîrmehê li kampa Cenîn operasyoneke leşkerî ya berfireh pêk anî. Di dawiya vê hefteyê de jî li herêmê tundiyeke nû rû da. Roja Înê niştecihên çekdar ên Cihû êrîşî gundeke Filistînê li Şerîeya Rojava kirin. Di êrîşê de ciwanekî Filistînî yê 19 salî jiyana xwe ji dest da. Polîsê Îsraîlî ragihand ku du rûniştvan hatine binçavkirin. Amerîka jî ev êrîş şermezar kir. Berî ku sê xortên Filistînî roja Yekşemê li Şerîeya Rojava bên kuştin, Filistîniyekî cerdevanekî Îsraîlî li Til Evîvê kuşt. Bilem derbasê rewşa li Ukraynayê bibin, artêşa Ukraynayê jî ji bo lewazkirina hêzên Rûsê hemû derfetên ku di destê xwe de hene bi kar tîne li vê yekê jî artêşa Ukraynayê herî dawî êrişî du pirên li herêma Xersonê ku bi Kirimê ve dide girêdan kirin li aliyeke din di civîna ku li Cedda ya Erebistana Siûdî de pêk hatî ku bêtirî Nûnerên 40 welatan tê de amade bûn, daxwazên Ukraynayê esas hatin girtin. Artêşa Ukrayna di stratejiya xwe ya li hemberî Rûsyayê de rêyên veguhestinê ji xwe re kirine armanc. Ev xetên sereke yên Rûsya bi kar tîne dibin armanca sereke ya êrîşan. Rêveberiya Ragihandina Stratejîk a Hêzên Çekdar ên Ukraynayê li ser mijarê daxuyaniyek weşand. Rêveberiyê destnîşan kir ku pira Çûnhar û pira Genîçêsk a ku Xersona di bin kontrola Rûsyayê de bi Qermê ve girê dide hatine armanckirin. Waliyê Xerson diyar kir ku artêşa Ukraynayê bi moşekan li pirê xistiye. Belê bînerên hêja tevî hemû aloziyan jî rejîma Talîbanê li Efxanistanê dest ji her tiştê berdaye û tenê biryarên ku jinan tengav dike ango em bêjin zexta li ser jinan zêde dike derdixe. Herî dawiyê jî vê rejîma Talîbanê xwendevanên keç yên ku ji xwendina amedeyê û zanîngehê qut kirî vê carê ew jî bêtêrê nekir. Xwendekarên ku heta sefa şeşan dixwendin jî da rawestandin ango biryar derxist wê tenê heta sala sêyemîn dibistan were xwendin li gorî temen jî temenê xwendekaran wê heta deh salî û zêdetir xwendekareke keç wê nekaribe li Efxanistanê xwendinê bike û bi vî awayî jî êdî li Efxanistanê her roja ku derbas dibe ji bo jin ji bo keçan rewş aloztir dibe. Desthilatdariyên ku naxwazin yekser serhildan û berxwedaniyeke hişk ya civakê li beramberî wan pêş bikeve, gelek caran zilm û zora xwe perçe bi perçe, dem bi dem berdewam dikin û dixin jiyanê. Yek ji van desthilatdarên dijminê jinan tê zanîn Talîban e. Ji tebaxa 2021 an ve rewşa civaka Efxan perîşan ye. Hat hînbûn ku li Efxanistanê di hedefa Talîbanî de vê carê qedexekirina xwendekarên jin hebû. Talîban ji rêveberên dibistanên hinek herêmên Efxanistanê re ferman şandiye ku zarokên keç yên ji refa sisê û jor de bişînin malên wan. Ev biryar ji bo zarokên deh salî û jor de hatiye dayîn. Wezareta Xwendinê ya Rêveberiya Talîbanî bi awayekî fermî ev qedexe ji rêveberên dibistanan re gihandiye û xwestiye çawa ferman ji wan re çûye gorî wê tevbigerin. Talîban piştî heta ser hukm di hemû qadên jiyanê de biryarên ji bo qedexekirinê derxist. Îsal di meha Nîsanê de Talîban ferman dabû ku xwendekarên keç ji refa şeşa û jor ve dixwînin ji dibistanan bên avêtin û bişînin malên wan. Piştî vê fermanê Talîbanî bi hezaran jinên ciwan ji dibistanan hatibûn derxistin û şandibûn malên wan. Ajotina wesayetê, karkirina jin a di sazî û dezgehên ragihandinê de û giştî medyayê de cih girtina wê, çûyîna salonên sporê, hawizên malevaniyê, gera nava parka jî tê de gav bi gav ji her qada jiyanê de li ser jinê rojane qedexe têne pêkanîn. Belê bîlançoya qezaya trenê ya li Pakistanê giran dibe, jimara kesên jiyana xwe ji dest dayî gihişt siyan û bêtirê sed kes jî birîndar in. Deh vagonên trenê li nêzî bajarokê Newbeşa yê Pakistanê ji rê derketin. Wezîrê Rêyên Hesinî yê Pakistanê diyar kir ku dibe qeza di encama têkçûneke makîne an jî sabotajê de pêk hatibe. Rêveberiya polîsan jî ragihand ku heta niha sê cenaze hatine derxistin. Di nava kesên jiyana xwe ji dest dayîn de jin û zarok hene. Bêtirî sed kes jî birîndar bûne. Tîmên rizgariyê ku gihiştin cihê qezayê birîndar rakirin Nexweşxaneya Gel a Newbaşê. Trafîka trenê ya li ser xeta trenê ya sereke hate rawestandin. Li Pakistanê ku pergalên ragihandin û sînyalên nûjenkirinê ne û standartên ewlehiyê kêm in, qezayên trenê bi gelemperî li ser xetên trenê yên paşguhkirî diqewimin. Di qezayên 2019 û 2021 an pêk hatin de 140 kes mirin û bi sedan kes jî birîndar bûn. Belê piştî Pakistanê em ji Hindistanê dewam bikin. Li Hindistanê du partiyên siyasî ango du kesên navdar yên ku her tim weke rêkber li pêşberî hev hene. Yek ji Serokwezîrê niha Modî û lîderê muxalîfan li aliyeke din Rahul Gandhi heye. Herî dawî ji ber îftirayên ku dihate gotin Gandhi li pêşberî Modî kiriye ji parlamentoyê hatibû derxistin lê ev biryar hate betalkirin û Gandhi careke din vegeriya parlamentoyê. Kharge jî. Lîderê muxalefetê Rahul Gandhi got Hindistanê bi sûcdariya îftîrakirinê du sal cezayê girtîgehê lê hatibû birîn. Îro bi biryara Dadgeha Bilind a ji bo rawestandina cezayê xwe weke parlamenter vegeriya parlamentoyê. Serokê Partiya Kongreya Neteweyî ya Hindistanê ji ber şîroveyên got pêvajoya hilbijartina 2019 de kiribûn, di meha Adarê de statûya xwe ya parlamenteriyê winda kiribû, du sal cezayê girtîgehê lê hat birîn. Îna borî Dadgeha Bilind biryar da ku mehkûmkirina Gandhî ji ber nebûna sedemek têrker betal bûye. Dadgehê teqez kir ku divê serokê Partiya Kongreyê di dema şîroveyan de baldartir be. Partiya Gandhî vegera wî bi dirûşmeyên şahiyê li parlamentoyê silav kir. Partiyên din ên muxalefetê jî bi vegera Gandhî kêfxweş bûn. Çavdêrên siyasî difikirin ku ji nû ve bijartina Gandhî wê hevalbendiya Hindî ya 26 partiyên muxalefetê xurt bike ji ber ku ew dikare di hilbijartinên sala bê de bibe namzed. Doza li dijî Gandhî di pêvajoya hilbijartina 2019 de ji ber şîroveyên di derbarê paşnavê Serokwezîr Narendra Modî de hat vekirin. Di axaftina xwe ya hilbijartinê ya li eyaleta Karnataka de Gandhî gotibû, Çima paşnavê hemû dizan Modî ye? Nirav Modî, Lalit Modî, Narendra Modî. Parlamenterê BJP Purnesh Modî li dijî Gandhî doz vekir û îdîa kir ku wî bi şîroveyên xwe heqaret li tevahiya civaka Modî kiriye. Modî civakek ji eşîrek koçer e ku paşê li eyaleta Gujarat bi cih bûne. Gandhî diyar kir ku gotinên wî rasterast li dijî tu civakê nînin û xwest balê bikişîne ser gendeliyê. Ji kar dûrxistina Gandhî ji aliyê partiyên muxalefetê ve hat protestokirin û hat gotin BJP Gandhî dike hedef. Li aliyê din BJP ev îdia red kir. Belê bînerên hêja li Tunisê hefteya derbas bû keştiyeke koçberan noqê avê bûbû cenazeyê çar koçberan hate dîtin û 51 koçber jî hîna agahî ji wan nayê girtin. Berdevkê Dadgeha Sefaka Sê Fevzî Masmûdî ji Ajansa Nûçan ya Fransa AFP'ê re axivî û got, Heta niha çar cenaze ji avê hatine derxistin, du koçber hatine rizgarkirin û 51 koçber jî winda bûne. Keştiya ku ji plajeke bakurê Safkaseyê bi rê ketibû, di dawiya hefteyê de noqê avê bûbû. Li gorî gotinên du kesên sax filitîne, di keştiyê de 57 koçber hebûn. Li plajên bakurê Safkasê ya roja Înê heta Yekşemê 12 cenaze hatin dîtin. Piştî vê lêkolînê tê kirin ka li qadê keştiyeke din jî noqê avê bûye yan na. Li Tunisê ji yekê çilê heta bîstê tîrmehê ya îsal cenazeyê 901 koçberên ji Afrîkaya bin Sahrayê ji avê hatin derxistin. Li gorî Komseriya Bilind a Penaberan a Neteweyên Yekbûyî ji serî sala 2023 û heta niha 87 hezar koçber bi rêya qaçaxê gihiştine Îtalyayê. Li gorî Rêkxistina Koçberiyê ya Navneteweyî ya li Behra Spî ya Navîn a ku di navbera Bakurê Afrîka û Îtalyayê de ye, ji 2014an ve 20 hezar kesan li ser vê rêyê jiyana xwe ji dest daye. Belê em vê carê bi parzemîna Amerîkayê dewam bikin. Li Amerîkayê jî ciwaneke 25 salî di keştiyeke biçûk de xwe berdide Okyanusa Atlantîkê lê piştî 35 saetan ku agahî jê nayê girtin, herî dawî ji aliyê hêzên nobedarên parêzvanên peravê ve bi saxî tê xelaskirin. Ewlekariya peravê ya Amerîkayê li ser mijarê daxuyaniyek da, di daxuyaniyê de wiha hate gotin, Ciwanê bi navê Charles Gregory yê 25 salî pêncî tebaxê danê sibehê bi keştiya xwe ya biçûk ber bi Okyanusa Atlantîkê ve çûye. Piştî êvarî venegeriyayê êdî fikarên li ser jiyana wî zêde bûne. Nûbedarên peravê roja pêncî tebaxê Charles Gregory di nava keştiyê de sax dîtine di dema operasyona lêgerinê ya hewayî û deryayî ya li Okyanusa Atlantîkê li beravên Florîdayê pêk hat de. Her wiha rêveberan teqez kirin ku Gregory tevî ku demeke dirêj e di nava avê de mayî, pêwîstiya xwe bi dermankirinê nîne. Her wiha kêliyên tespîtkirin û rizgarkirina ciwanê li behrê di kamereyên ewlekariyên peravê de jî tê xuyakirin. Berê bînerên hêja nûçeyên me li vir bi dawî dibin. Heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar bin.